Rexistina Human Rights Watch ya ko çavdêriya mafê mirovan dike îro belav kir koçekdarên YPG zarokan leşker dikin û di nav wan de zarokên kiç hene. Ku bêhteriya wan kiçan di şer de beşdariyê dikin, tevî koçekdarên PYD beriya niha peyman dane ku kiryarê wiha rawestînin. Heman rexistinê di raporteke xwe de serbar kir ku netewên yekgirtî têbînî kirine ku ew diyar de bêhtir bûye û pêrbûnek dê bikaranîna zarokan û leşkerkirina wan ji aliyê YPG durust bûye, bi rêjeyek mezintir ji salên borî. Rexistina Human Rights Watch daxwaz ji çekdarên YPG yên bi ser PYD vekir ku leşkerkirina zarokan rawestînin ku hin ji wan zarokan, zarokên malbatên derbeder yên li kampên dibin kontrola PYD de dimînin. Human Rights Watch got jî ku yasaya navdewletî leşkerkirina zarokan ji aliyê grûpên çekdar yên nefermî qedexe kiriye û her wiha leşkerkirina zarokên jêr 15 salî bi tawanek cengî dibîne. Rêvebera beşê rewşên ewarte ya heman rexistinê ji aliyê xwe de got ku hîn çekdarên YPG tevî soz û peymanên xwe leşkerkirina zarokan ranewestandiye û serbar kir ku ew yek bêhtir dibe dema ku ew zarokên malbatê hejar bin û bêzanîna malbatên xwe tev li YPG dibin û YPG cihê wan li malbatê wan vedişêre.